تماشاوانê nêja em bi hevpeyvîneke din li pêşberî wene mêvanê min ji Partiya Komarî ya Gel CHP Birêz Oğuz Kağan Salıcıye ji Türkiye hatine vê derê hatine hewlêrê di çarçoveya pêvajoya aştî û çareseriyê de em hez dikin nerîna CHP bizanibin ji ber ku partiya serekî ya opozisyonê ye li Tirkiye û piştgiriyê dide vê pêvajoyê di nava komîsyonê de jî cî girtine em ê binêrin bawayekî giştî ew vê pirsê çawa dibînin çareseriya wan ji bo vê pirsê çi ye. Birêz Oğuz tu bixêr hatî. Tu navxêrê dibî. Ez bawer dikim ev ne carayekê ye. Belê. Sala 2021 hûn hatibûn. Ez sala 2021 li gel şandeya Partiya Gel a Komarî hatim. Ji xwe em şandayekem bûn ku heta wê demê ji Partiya Gel a Komarî hatiye vir. Carayekê we peywendî danîn? Berê Melhem Qereyê mêvandariyek kiribû. Belê belê. Çûn û hatin hebû. Lê şandeyek ji Partiya Gel a Komarî carayekem hat. Pişt re îsal di destpêka Sbatê te ji bo forma hewlêrê hatibûn. Ev cara sême ku ez têm. Her cara ku ez têm hewlêr hîn zêdetir diguhere. We çawa dîs hate guhertin? Şêweyekî cuda werdigire. Ez ji bo nal hewlêrê gelekî kêfxweş im. Hûn peywendiyan çawa dibînin? We karî bû hinekî beref pêş bibin? Ez duê baweriyê de me ku me hinekî rêbiriye. Divê mirov ji vê asoyê ve li meseleyê binêre. Partiya Gel a Komarî, Partiya Damezrîner a Tirkiye. Partiya wê ya herî qedîm e. Ne tenê Tirkiye, partiya siyasî ya herî qedîm a vê herêmê ye. Ji ber vê yekê hebûna diyaloga Partiya Gel a Komarî bi rêveberiya herêmî re û hebûna pêwendiyên rêveberiya herêmî bi komara Tirkiye re û bi partiyên siyasî cuda re. Hem ji bo rêveberiyên herêmî û hem ji bo Partiya Gel a Komarî hêja ye. Ji ber ku em partiyeke siyasî ne ku berbijêrê desthilatê ne. Ji ber vê yekê sibe û dotira rojê eger desthilat biguhere ew dê bi kê re danûstandinê bikin. Ew çawa difikirin? Ez ji bo Partiya Gel a Komarî dibêjim. Kesên ku di rêveberiya herêmî de kar dikin, yên ku di pozisyonên bi bandor de ne, bi awayekî xwezayî dixwazin vê bibînin û zanibin. Heman tişt ji bo me jî derbas dibe. Ji ber vê yekê ez duê baweriyê de me ku me başbûna pêwendiyan, başbûna pêwendiyên di navbera rêveberiya herêmî û Tirkiyeyê de aştî û aramiyê bîne vê ernîgeriya ku em lê ne. Belê. Wê hinekî şexsî be lê ji ber ku tu ji Semsûreyî her tim min hizir dikir ku di Kurdî tu newsayî. Na, ez ne Kurdim. Türk jî xuya lûr hene? Helbet. Li Semsûrê nüfuseke Tirkmen jî heye. Kurd jî hene, zaza jî nav sînorên Semsûrê de ne. Lê Semsûr bajarekî wiha ye ku her kes tê de bi awayekî baş bi hêsanî bi hev re dijî. Malbat tevlî hev bûne, ji hev zewicî ne. Ev jî ne nû ye. Ev şêwazeke jiyanê ku ji demên berê ve heye. Ji ber vê yekê ez ji Semsûrîbûna xwe kêfxweş im. Dolayısıyla ben memnunum Adıyamanlı olmaktan da. Ez dixwazim hinekî têkevim nava pêvajoya careseriyê. Niha komîsyon hate damezrandin, gihîştiye astekê jî, her çiqasî gaveke pratîkî tune be jî ji ber guhertina yasayan yan jî avakirina zemîneke hiqûqî lê tiştek tê kirin. Hûn weke CHP van tiştê ku tê nekirin çawa din nirxînin, ji xwe hûn jî di nav de ne? Erê. Tiştê ewilî bê axaftin ew e ku divê pirsgirêka Kurdan li Tirkiyeyê were çareserkirin. Ev mijar ji demên berê ve yanî bi awayekî kevneşopiya meya siyasî, Partiya Gel a Komarî, ev nivîsandiye, xêzkiriye, raporên xwe eşkere kirine. Ev di nav xwe de nîqaş kiriye, biraya giştî re nîqaş kiriye. Carnan hinek kesan gotiye ku ev nîqaş zererê didin partiyê. Lê Partiya Gel a Komarî, partiyeke siyasî ye û ji berê ve destnîşan kiriye ku divê pirsgirêka Kurdan di zemîna parlamentoyê de û di nav yekîtî û yek parçeyê ya Tirkiyeyê de û di nav avahiya wê ya unîter de bêçareserkirin. Mînake herî nêzik tecrübeyeke pêvajoya çareseriyê ya di navbera 2013 û 2015 de heye. Partiya Gel a Komarî ji ber rêbaza wê ji wê pêvajoya çareseriyê dûr ket. Bir û raya wê ew bû ku mesele bi vî rengî çareser nabe. Wê nikaribin bi ser bikevin. Di wî warî de gotineke Birêz Kiliçdaroglu ya hêja heye.
ya. Wî got ez zanibim dê zerarê bidî kariyera min a siyasî jî divê mirov kredyekê bide vê hewldanê. Lê desthilata wê demê Recep Tayyip Erdogan wê demê serokwezîr bû. û ji aliyê partiyên siyasî yên cuda ve jî têgihiştin û biryara çareseriya pirsêtir nebû. Wan digot em dê vêyekê çareser bikin. Em dê bi HDP re çareser bikin. û ji vir jî em dê qezenceke siyasî bi dest bixin. Wî digot em dê hilbijartinan de zêdetir dengan bistênin û ez dê dîsa bibim serokwezîr û wiha difikirî. Ji ber vê yekê wî bi hereketeke destan got pêwîstiya me bi krediya we nîne û bi vî awayî piştevaniya ku Partiya Gel a Komarî karibû bide asteng kir. An jî pêvajoyek bi rê ve bir û guh neda serhişyariyan. Di encamê de ew pêvajo bi ser neket, nemeşiya. Yani bi her awayî nemeşiya. Îro tiştekî nû heye, pêvajoyeke nû heye. Di vê pêvajoyê de helbet destpêkirina pêvajoyê bi daxuyaniyeke ji aliyê Devlet Bahçelî ve çalakirina pêvajoyê pir hêja ye. Ji ber ku di navbera 2013 û 2015 de Partiya Tevgera Neteweperest helwesteke pir zelal ji bo nehiştina wê pêvajoyê nîşan dida. Îro şert û mer cuda ne. Kompozisyona siyasî ya li Tirkiye cuda ye. Hevsengiya navneteweyî cuda ye. Gava em van hemûyan li ber hev bicivînin Hizra Komisyonê li Tirkiye jî Hizra Partiya Gel a Komarî ye. Ew Partiya Gel a Komarî bû got em dê li ser zemîna parlamentoyê çareser bikin. Em dê komisyonekê damezrînin bila komisyon kar bike û hemû partiyên siyasî beşdarî bibin. Ji ber vê yekê Partiya Gel a Komarî bi awayekî ku li gorî naveroka xwe ya dîrokiye di komisyonê de cih girt. Ev yek nekir pirsgirêkeke mezin. Her çi qasî nihat siyaseta Tirkiyeyê de gelek mijarê din hene ku Partiya Gel a Komarî dikare bide pêşiya vê mijarê jî. Wan ev yek dan aliyekî. Lê fikirîn ku ji bo paşeroja Tirkiyeyê ji bo aştiya meya civakî di vê mijarê de di vê gav werin avêtin. Bi pejrandina serokê meyê giştî, Birêz Özgür Özel Partiya Gel a Komarî beşdarî komisyonê bû. Damezrandina komisyoneke wisa beşdariya hemû partiyên siyasî yên di parlamentoyê de ji bil yek partiyê axaftina ser vê mijarê û birêveçûna baş a pêwendiyên di navbera komisyonê de jî tiştekî pir hêja ye û ji bo paşerojê hêviyê didî. Carnan lez ji bo çareserkirina hinek pirsgirêkan nebaş e. Hestiyariya zêde ji bo çareseriya meseleyê nealîkar e. Ji bo ku em behsa pirsgirêkeke pir bêş dikin. Li Tirkiye gelek malbatan şehîdek an dido hene. Gelek kesan canê xweş desta. Tu jî kîjan alîvelê binêrî ev nêjîkî 50 saliyek û pevçûneke tund heye. Em nikarin vêkê nav çend rojan de çareser bikin. Daxwaza lez û bes temamkirina bi rastî tê wateya sivikkirinê û têra xwe fêmnekirina meseleyê. Ez di wê baweriyê dime ku eger pêvajoya komisyonê derî li ber jihra ji derve veneke û rê li ber wan aliyan bigire ku dixwazin pêvajoyê bijihrî bikin, ez hêvîdarim ku dê ev pêvajo bi yekîtî û li hevhatina Tirkiyeyê bi dawî bibe. Ji bo ev pêvajo bi ser keve divê ev komisyon çi bike? Belê, komisyonê di dema destpêkê de di dema damezrandinê de û berî wê jî ev yek eşkere kir. Em dê li vir destûrekê çê nekin. Em dê li vir qanûnekê jî çê nekin. Lê ji yekê cotme hêwpê ve dê parlamento vebe. Ji ber vê yekê komisyona 51 kesî ku ser vê mijarê sekiniye dê çarçoveyekê ji bo çareserkirina vê meselê diyar bike. Helbet niha rêxistinên civaka sivîl têne guhdarî kirin. Malbatên şehîda tên guhdarî kirin. Dayikên şemiyê, dayikên aştiyê têne guhdarî kirin. Gelek beşên cuda têne guhdarî kirin. Di demeke nêzik de dê sendîka, karsaz û akademisyenên ku li ser çareseriya pevçûnan xebitîne ji werin guhdarî kirin. Bi têgihiştineke ku ji ber vê berhevkirin tevî derdikeve ji bo bi pêş vebirina pêvajoyê çi hewce û li ser zemîna parlamentoyê çi dikare were kirin, çarçoveyek dê were amade kirin. Em jî dê beşdar wê çarçoveyê bibin û sûdê bigihînin wê. Partiyên siyasîyên din jî dê beşdar dibin. û ez bawer dikim eger kesên ku difikirin heta niha tiştek jê nederketiye hebin, dê hêdî hêdî fehm bikin ku tiştek derdikeve. Lê di heman demê de razîbûna civakê jî zêde dibe. Ji ber ku eger welatiyên me di vê mijarê de razîbûnê nîşan nedin, dê bi awayekî xwezayî astengiyekê ciddî li pêşiya çareserkirina pêvajoyê ji siyasetê re derkeve. Ji ber vê yekê em ê bi zêdekirina razîbûna welatiyên xwe gavekê biavêjin. Vatandaşımızın rızasını da arttırarak bir adım atacağız.
باشە هون چاوا دikarin vê yekê bipîvin weke mînak deng derên we yên ku dengê xwe didin we li ser vê mijarê çi difikirin hûn lêkolînekê li meydanê li qadê dikin ku bipîvin kaw di vê mijarê de çi difikirin helbet lêkolîneke rasterast a ku ji aliyê Partiya Gel a Komarî ve hatibe kirin nîne lê lêkolînek ku têne kirin û ji raya giştî re têne eşkerekirin hene da ku tevahiya Tirkiyeyê bibîne sporên ku vê yekê dikin hene ew derdikevin ser televizyonan û di bernameyên nîqaşê de wan bi awayekî ku welatiyan agahdar bike eşkere dikin ya din rêxistinên me hene li çar aliyên Tirkiyeyê rêxistinên bajar û navçeyan ên Partiya Gel a Komarî hene zanyariyê ku em ji wan werdigirin hene gava ku em derdikevin qadê û rasterast bi welatiyan re eleqedar dibin hinek tişt hene ku welatî ji me dipirsin di nav wan de dilgiranî jî hene hinek welatiyên me jî hene ku duê bîrûbaweriyê de ne ku divê em hêvîdar bin em jî helbet gotinê wan welatiyên me yên ku dibêjin dê baştir bibe divê em hêvîdar bin girîng dibînin ew razîbûn pir hêja lê divê em dilgiraniyên welatiyên me yên ku dibêjin em dilgiran û bifikarin û bitirsin jî fêm bikin û wiha bimeşin eger em karekî nekin ku wê dilgiranî û tirsê ji holê rake wê demê em dê nikaribin razîbûna civakê zêdetir bikin Ez dixwazim hinekî vegerim berê bi rêz Oğuz gelekî beriya hilbijartinên dawî Di wê demê de em CHPyekê dibînin ku ji Kurdan her demê xwe dûr dixist. Helbet ev nêzîkatî di hilbijartinan de hate guhertin. CHP çawa gihîşte vê qonaxê? CHP çawa ev biryar da? Ango CHP çawa gihîşt wê xalê ku bibêje divê ez pêwendiyê bi Kurdan re deynim. Berî her tiştî em ne partiyeke wiha ne ku mirovan wekî Tirk û Kurd ji hev cuda dike. An jî mirovan li ser nasnameyên wan an jî pêwendiyên wan ê dînî cuda dike. Em partiyeke siyasî ya sosyal demokratin. Ji ber vê yekê em bi heman rengî berê xwe didin 86 milyon welatiyên Tirkiyeyê. Bi heman awayî li wan dinêrin. Alaqeya me ya bi pirsgirêka Kurdan re biryardariya me ya çareserkirina vê meseleyê ji ber vê heye. Lê carnan teror li Tirkiye pir derdikete pêş. Gelek zerarda û bi awayekî kor teror hat bikaranîn. Weke mînak bombayek li rawestgeha otobûsan li Enqereyê teqiya. Duê demê de gelek mirovên bênguneh ên ku di wir re derbas dibûn an jî li wir li bendê bûn ku otobûsê swar bibin canê xwe ji dest da. Ev ne carekê bi tenê bû. Li gelek cihan gelek caran çêbû. Ji ber vê yekê di demeke ku êrişên terorî yên wiha êrişên terorî yên mînavan pir zêde bûn bêguman derfeta xaftina li ser çareseriyê kêm dibe. Eger çek hebin siyaset li paş dibîne. Kengî çek ji holê rabin wê demê siyaset, diyalog û nêrînên zêdetir li ser meseleyê derdikevin pêş. Divê em vê bibînin. Li Tirkiye li vê erdnîgariyê yanî li rojhilata navîn dibe ku ne tiştekî pir berbelav be. Lê di navbera Tirk û Kurdan de zewac heye. Ev zewac ne nû ye. Di navbera Lazan û Kurdan de Gurcî û Kurdan de jî heye. Tirkiye welatekî wiha ye ku her kes dikaretê de bi hev re têkiliyên malbatî deyîne. Lêgavam li Iraqê û Sûriyeyê dinêrin em heman tiştî nabînin. Ev ji bo Tirkiye awantajeke civakiya mezin e. Ev jî nîşaneyeke pir cidî ye ku em dikarin vê meseleyê bêyî parçebûn, rûxandin û hilweşandinê bi awayekî di nav avahiya unîter ya Tirkiyeyê de çareser bikin. Partiya Gel a Komarî ji destpêkê ve vê yekê diparêze. Cumhuriyet Halk Partisi de bunu açıkçası baştan beri savunuyor. Peki Kürtler bu Başa gelo ji bo ku Kurd di nava vê çareseriya ku hûn behs dikin de xwe bi rastî jî weke welatiyên wekev bibînin. CHP piştgiriyê dide guhertinên pêwîst? Destekler misiniz? Şöyle ifade edeyim. Türkiye'de yasalar... Ez wiha bibêjim. Li Tirkiyeyê duwarê yasayan de pirsgirêkên mezin in. Wata yasayên me bi rastî tiştê baş dibêjin. Lê li Tirkiyeyê di pêkanîna wan de pirsgirêkên ciddî hene. Wekî mînek ya herî navdar ev e. Di derbarê azadiya çapemeniyê de, di destûra bingehîn de dibêje ku çapemenî azad û nayê sansûr kirin. Lê li jêr dibêje lê, an jî lêbelê û astengiyan yek bi yek dike rêz. Di serî de karên ku divê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdan werîn kirin, divê em bi cih bikin ku ev yasa di pratîkê de jî bi awayekî wekhev ji bo her kesî bin. Wekî din gava ku hûn diçin ber dadgehê, dadgeh we wekî Kurd, Tirk ji hev cuda nakin.
Dema polis müdahale karekî dike ve wekî Türk Kürt ji hev cuda nake. Yani ez siyasetmedarekî muhalefetê me. Di dema protestoyên Geziyê de ez li İstanbulê serokêrê xistna CHP'yê bûm. Polis muameleyeke wiha li gel min nekir ku bibêje tu ji Semsûreyê lê Tirkî. Eger tu muhalefet bî û polis bixwaze wî cihê belav bike, heman muameleyê li gel te jî dike ku bi kesê din re kiriye. Li vir tiştê girîng ev e. Partiya herî berfireh ku nûnertiya Kurdan dike, ku îradeya Kurdan temsîl dike îro Dem Partiye. Di parlamentoyê de divê rexneyên Dem Partiyê yên derbarê sîstemê û xeletiyê wan werin berçavgirtin. Partiya Dad û Geşedanê partiyeke siyasî ye ku ji dengderên Kurd dengekî ciddî werdigire. Partiya Gel a Komarî di demên dawî de nemaze ji dengderên Kurd ên ku li metropolan dijîn piştgiriyeke berfireh standiye. Partiyeke siyasî ye ku şaredarî bi dest xistine. Ji ber vê yekê kombûna me ya li ser vê mijarê, şiyana me ya hevbêjbûna li ser vê, ji bo çareserkirina meselê pir kritik û girîng e. Bence meselenin çözümü açısından çok kritik ve önemli. Piştî ku komisyon hate damezirandin, hinek tiştên din jî hatin gotin, weke mînak hinek kesan gotin divê komisyon bi Abdullah Öcalan re jî ev dîtinê bike. Gelo hûn ê piştgiriyê bidin vê yekê yan weke CHP we daxwazeke wiha kir, hûn dixwazin Abdullah Öcalan bibînin? İster misiniz mesela? Bu konu Ev mijar heta niha nehatiye Rojava Komisyonê. Lê li derve tê axaftin. Di çapemeniyê de tê axaftin. Siyasetmedar hene ku divî warî de daxuyaniyan didin. Berî ku were Rojava Komisyonê, axaftina li ser hinek tiştan û helwestên pir zelal ên divî warî de ji aliyê endamên Partiya Gel a Komarî yan jî siyasetmedarên partiyên din zêdetir, ez dibêjim ev mijar dê çawa were komisyonê. Gelo dê bi awayê ku di nava raya giştî de tê axaftin were. An bi rastî dê were komisyonê. Dibe ku neyê jî. Ji ber vê yekê ez duwê baweriyê dime ku divê em li gorî biryara partiyê an ku biryara navenda giştî ya Partiya Gel a Komarî tev bigerin. Ne ku pêşwext li ser van mijaran nîqaşê bikin. Ji bo dîtina Abdullah Öcalan sempatiyeke min a taybet nîne. Ez vê jî bêjim. Özel bir sempatim yok. Onu da söyleyeyim. Tamam. Belê. Di encamên rapirsî û lêkolînên gelek navendên rapirsiyan de taybetî jî ew ê ku jaliyê Kurdan ve hatine kirin. Derketiye holê ku Kurd dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê. Hûn vê yekê çawa dibînin û gelo divê cî bi cî bibe? Talep karşılanmalı mı sizce? Şimdi burada temel mesele şurada aslında. Şimdi hepimizin nihal vê derê mesela bingehîn ev e. Zarokên me hemûyan hene. û em dixwazin zarokê me bi awayekî baş mezin bibin. Em dixwazin ew perwerdeya herî baş wergirin. Ew perwerdeya herî baş dema em dibêjin, em dixwazin wergire, di nav wê perwerdeyê de perwerdeya Kurdî dê çawa cih bigire. Dê çawa û li kîjan cih be. Bi bîr û raya min perwerdekar û pedagog lê binêrin baştir e. Ji ber ku daxwazên ku ji aliyê siyasetmedara ve tên gotin, bi gelemperî daxwazên siyasî ne. Hûn wê daxwaza siyasî qebûl dikin an nekin. Lê divir de mijar zarokên me ne. Wê demê divê meriv binêre gelo ew daxwaza siyasî ji bo berjewendiyên zarokên me yan na. Niha dema ku ez bersivên wiha didim dibêjin xwe ji ber bersivê dide alî û mijarê diguhere. Em behsa zarokê xwe dikin. Ne wisa dema em behsa zarokê xwe dikin, divê mirov li ser mijarê çend caran zêdetir bifikire. Pêwîst e çend cara li ser raweste. Pêwîst e em ji hinek tiştên ku nayên bîra me lê dibe ku werin bîra pisporan jî sûdê wergirin. Ez ne kesekî wiha me ku bixwazim mirovek ji ber axaftina bi zimanê dayîkê bêceza kirin. An ji ber vê yekê bêmexdûr kirin û vê yekê napejrînin. Çi Tirkî be, çi Kurdî be, çi zimanekî din be. Di encamê de ew ziman zimanê dayîka me ye û nasnameya mirov jî rûmeta wî ye. Nabe kesek ji nasnameya xwe dûr bikeve an ji were cuda kirin. Ev tiştên ku bûne sedema vê pirsa ku hûn dikin, di encama derbeya faşîst a 12 îlonê de çêbûne. Berî 12 îlonê li Tirkiyeyê pirsgirêkê wiha tune bûn. Nîqaşeke wiha jî tune bû. Lê di roja me de Tirkiye divê van pirsgirêkan bi awayekî herî berfireh, bi têgihiştineke herî hevgirtî çareser bike. Kucaklayıcı anlayışla bu sorunları çözmesi gerekiyor.
هون وکه جهپه پشتگیری ددن گوهرتنا و دستورا بنگهینا دربی؟ او دستورا بنگهین آ دربی چند جاران هاتا گوهرتن و راستی گوهرتنین پر گرین کات کو پرانیا وان بلهوهاتنی هاتن کرن ام جخوانا خوازن به دستورا بنگهین آوی دربی ورن بری وبرن لی پرسگری که کما یا وها هیا میناک دستورک دسته مده هیا و ام وی دستوری رخنه دکن لی هون مجبورن لگوری وی دستورا که هون رخنه دکن جی تف بگرن هل بجارتنین یکم این آزاد این سالا 83 پشت رفراندوما دستورا سالا 1982 تبیرامن و دمی اجالی تمام و درو شکیده بوم کو کاربم وان دمان با آوایی که نزل الفام بکم کسی که ندگوت که ام دستوری بن پی بکن کسی که ندفکری کو ام مادین دستوری بجهنینن او دستوری که دربی بو لیدوی مروف لگوری و دستوری جی تف بگریا پاشی اراده که سیاسی چید و اوهن و دستوری دوگهرن هون و دموکراتیک تر دکن نها دستلات که سیاسی ہے کو دستورا بنگهین آهی بجهناینه ام بیجن ما دستوری که نو چکر و اف دستلات جی لسرکاره گلو گارانتی ہے کو دستورا نو یا کومه چکریه بجهبینه نه نینه گلو د دستوری دا ماده اکته دانین کود و ام لگوری دستوری تف بگرن نای دانین اف جبر خوزایا کاره جبر وی که از ناخوازم به دستوری که آنتی دموکراتیک ورن بری وبرن لی از ناخوازم به دستلات که آنتی دموکراتیک جورن بری وبرن جبر وی که دوی بنی ویجی بخطین ستور ورخیز کرن بله گوتنه که سروکی و گشتی برز özgür özel هبو کو گلکی دنگ و دابو گوتو بو اگر ولاتین کرد لترکیه ببیجن پرسا کرد هیا او پرسکریک هیا دوی وره جاره سرکرن گلو جهبه جبو جاره سرکرن و پرسه رچته که تایبت هیا رچتسی var mı? از باور دکم که رچته هری تایبت درباره پرسکریکا کردان ده اوه قبول کرنا جواکی ہے یا نه قبول کرنا جواکی ہے جبر کو پرسکریکا کردان نه تنه پرسکریکا کردان پرسکریکا ولاتیل ادرنیجی پرسکریکا ولاتیل جولمرگیجی چی ترک به چی کرد به چی چرکز به اف پرسکریکا محمیانه گر ام جور ولی بنیرن جبو پرسکریکا کردان ام دی رونن و وان مادیان بگهرینن وان یاسایان چیکن و پرسکریک دی چاره سر ببه فرموله که و ساتونه حتی کوون اتمسفره که برفره هفگرتی یا لهفهاتنی نه آفرینین و تنه گوهرینان دیاسایان ببکن او دی به بازارک و پرسکریک جوک خود مینه لی او برفره بون هیا لسروی پیدوی بگوهرتنا هنک مادیان هیا لسروان تشتین کو دیورن گوهرتن لهواتین جی هیا و دمی ام دی به هفره بگوهرن و پرسکریک دیش حولی رابه جبو کو پرسکریکا کردان د پاشه روژه ده دیسا در نکوه حولی نها پیواجوی که چکدانینه هیا ام بیجن کو پیوازویا چکدانینه به تواهی بسرکت و چک هاتن دانین چک ایدی نبشک جه سیاستا ترکیه نبشک تروره لی اگر کو ام گاوین پیوستین دموکراتیک بونه ناویجن اگر کو ام پشتی 15 سالان وان سدمین کو ام جیره دیبیجن سدمین بنگهین جهولی رانکین گارانتی تونه کو ریخستنه کدین دست ناویجه چکان و نه دامزراندن گارانتیاوی جینینه کو اف مجار جبو برجواندیان جینه بکارانی لورا جالیه کی و بلا ام پیوژیا خو بچکرنا ایرو بگرین بداوی بکن و و شیرین بلا او سردم نمینه لی بلا ام تیگشتنه که دموکراتیک نشان بدین کو کار به همه سرناوین کودبه سدما جنو و درکتنا پرسکریکی و امکان استثمار کردنش حالی راکن جبویه که پیوستی دموکراتیک بونه هیا پیوستی بیاساین کردان نینه پیوستی بیاسایا میا همیان هیا لی ترکیه تجاری یاسایک جبو کمک اتنیک یا تایبت درنکتیه افتی و آتیا مافی کولکتیف ام ندوی باوریه دنه کو اف پرسکریک به مافی کولکتیف وره چاره سر کرن ام دوی باوریه دنه کو به پیشخستن ازیدتر آن مافین تاکی کسی او زیده کرنا ستاندارت این دموکراتی بونه اف پرسکریک جی دکاره وره چاره سر کرن او لحواتن اجواکی او آشتی بوی رنگی دکاره وره پیده کرن bu sayede sağlanabileceği kanaatindeyz. بحثا ما في هيفيه تكرن دولت باچلي جبو عبد الله öcalan اني بو روجوي لدبا كوجبو گرتين دنجي ببا هون وك CHP ve ki çavadın rxinen. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
وەکە گۆ من بەرین هاژی گوت واتە چاواکو من دەربارەی پەروەردەیە bi zmanî zikmekî de got her ku pêvajo bi pêş ve diçe pejrandina civakî çê dibe. Divan mijara de jî anketên îro dest nîşan dikin ku ji sedî hefteyê civakê piştgiriyê dide çareseriya vê pirsgirêkê. Pirsa ku divê em bipirsin ev e çima ji sedî sih piştgiriyê nade. Gelo ji sedî sih naxwaze pirsgirêka Kurdan bêçareser kirin. Na gelo dibêjin bila çek berdewam bikin gelo tiştekî din dibêjin ez nedûyê baweriyê dime ku tik kes li Tirkiyeyê bêje bila çek û teror berdewam bike. Lê hinek dilgiranî hene bila em wan dilgiraniyan rast fêm bikin. Bila em rast bixwînin. Dibe ku di nava hemû dengderên partiyên siyasî de hebin. Di nav dengderên Partiya Gel a Komarî de jî hebin. Bila em rast bibînin. Pişt re hemû mijarê ku we behs kirin dikarin li pay hevorin axaftin. Werin qebûl kirin an werin red kirin. Lê belê qet nebe bila zemîneke axaftin û diyalogê derkeve holê. Konuşma, diyalog zemini ortaya çıkar. gelekî spas Rêza Ozkan Salıcı ji bo vê dema ku wejmera veqetand. Temaşevanê nêja me hevpeyvîneke din gihande dawî li gel parlamenterê CHP yê Bajarê Stenbolê Rêza Ozkan Salıcı. Heta hevpeyvîneke din her şad û bextewer.